Birêz Diktor Mecaşe El Temîmî şarezayê siyasî li Bexdad gel me ye. Diktor dema te baş be. Êdî biryara Dadgeha Federalî hikûmeta Iraqê kar birê kir, tu rolekê parlemanî nema heta bihêt. Îca zanî jî ka dê kengî gel û hikûmeta nû bihête pêkînan tu zanî li Iraqê ve proseyekî gelekî bi zehmet e. Tu ça rewşê dibînî? نعم شكرا جزيلا لكم على هذه الاستضافة بالتأكيد يبدو أن هناك أزمة وهناك إشكالية بين السلطة التشريعية. Dizanin di navbera desthilata yasadanîn û ya ya cîbicîkirinê de heye ji ber wê yekê Dadgeha Federalî berê xwe da wê yekê ku vê biryarê vê biryarê deyne ku ji bo ku hikûmeta federal bibe hikûmeteke kar birêker herwiha hilweşandina parleman wekû dizanin hikûmeta federal niha wê tenê wekû karbirêker kar bike ew jî li xerckirina mûçeyê fermanberan nikare tiştekî din bibe hinek karên îdarî jî birêve bibe niha em dizanin ku Krîzek heye ji ber ku niha hikûmet hikûmeteke karbirêker e nikare tu tu biryarên mezin bide. Dadgeha Federalî hewl da ku desthilat neyê îstixlalkirin ji ber wê yekê jî ev biryar da. Niha desthilata desthilata yasadanînê jî wek hûn dizanin ya desthilateke mirî ye em karin bêjin xula Pêştir ya parleman ewa ku çû ew xuleke bi rastî tu tu yasayên baş dernexistine û ev yek jî cihê dilgiraniyan ye bi rastî. Wek ez di wê baweriyê de me ku pêkanîna hikûmetê niha kar û barên wê bi rê ve diçe, danûstandin navbera aliyan dike. Ez dibêjim mala şîeyan li ser wê yekê li ser wê yekê kok in ku ku desthilateke hebe li gor yan jî hikûmet pêk bê li gor wê dema ku destûr destnîşan kiriye. Belê. Kewata li gor bi taybetî jî ki çavdêrên aborî ku rewşê dişopînin bê desthelatkirina hikûmetê wata hikûmeta karbirêker wekî te jî gotî ku selahiyetê tê gelekê sinûrdarkirî û tehdîd in dibe karîgeriyeke xirab li ser rewşa aboriya welat û pirs û babetên me ber anînê û aborî hebe. Na ez ne di wê bawerî de me ku pirsgirêkeke mezin hebe. Ev mijar wek hûn dizanin li gor destûrê ku temenê vê hikûmetê dema ku yekem yekem civîna parleman de dest bike lê dadgeha federalî vê carê Biryar zû da beriya wê da ku temenê vê hikûmetê kingtir bibe bike hikûmeteke karbirêker. Pêwîst bû di di destpêka civîna yekem ya Encûmena Nûneran de yekser hikûmet biba hikûmeteke karbirêker lê wek min got ku tirsek heye ku desthilat ji aliyê hin aliyan ve bê bikaranîn, were îstixlalkirin, ji bo kese ji bo berjewendiyên xwe yê taybet bikar bînin. Bi giştî ev dosye ne dosyeke gelekî metirsîdar e. Dosya herê metirsîdar ew e ku hewl hene ku serokwezîreke were ne wekû serokwezîrê berê Mihemed Şîa Sûdanî be ku ku kesayetiyeke Kesayetiyek be bê desthilat be bi rastî desthilata wî nebe kesayetiyeke ku nikaribe nikaribe wan biryaran bide biryarên wêrek niha hewlên vê yekê tê kirin wek hûn dizanin gendelî nava Iraqê hene destwêrdanên derve di nava karûbarên Iraqê de hene evan hemû jî Bi rastî metirsiye li ser Iraqê divê hikûmeteke Belê kewata doktor em ê behsa aha vê qonaxê bikin ev qonaxa giring e. Mijara pêkînana hikûmetê tu zanî li Iraqê pirsa herî bi zehmet prosesa pêkînana hikûmetê destnîşankirina kesatkek e ku hemû alî li ser mutefiq bin taybetî çarçoveya hevbendiyan ku li gor urfên îdarekirina Iraqê serekwezîran ji şîeyan e. Kewata gelo gelek nav têne gotin. Sudanî be, Malikî be û gelek navê dî têne gotin. Dîtina te kê pêtir şans heye bibe serekwezîrên Iraqê? Ev prosesa bi zehmet be an dê bi sanayî be vê carê? Ez di wê baweriyê de me heta niha nav nehatine destnîşankirin. Hinek zanyarî hatine belavkirin ku ew ê ku dosyê xwe pêşkêş kirine ji bo ku ji bo ku bibin serokwezîrê Iraqê ji aliyê Şîe ve şeş kesayetiyên ji nava wan de Mihemed Şîe Sûdanî ye ku serokwezîrê niha ye ku Ji Duhokê li Mêps amade bû ku wî dixwest ku careke din wîlayeteke din bibe serokwezîr. Kandîdekî din heye Heyder El Ebadî serokwezîrê pêştir yê Iraqê bû. Ev jî yek ji yekî din jî ez karim bêjim Heyder El Ebadî piçekî karekî baş di wê demê digiribû yek ji çarçoveya hemahengî ye rêvebirê îstixbarata Istixbarata Iraqê Şetrî, Wezîrê Tendirustî, ez ev dosye ez wê bawerî de me ku pêwîstî bi hûrbîniyeke zêdetir heye ji ber ku krîzên mezin li pêşiya Iraqê hene, bûdceya Iraqê li paş ketiye bi rastî gelek pêşinyar Belê doktor, serin şeran de heye bo welatên derdor, çi welatên êkîş welatên bi bandorên herêmî û welatên dûrtir. Ku berjewendiyên wan li Iraqê hene bo nimûne Amerîka vê carê tê gotin ku bi cidî berjewendiyên xwe li Iraqê biparêze. Weke mîna berê nebe ku weko tê gotin zêdetir hejmûna Îranê li ser Iraqê zal be. Ev her du welat e hevrikê dikin gelo wê kê pêtir li ser hikûmeta dahatî zal be û kesên nêzîkên wan wê bibine desthilatdarên Iraqê. Di vî çarçovî de, di çarçovê sîraên eqlîmî û nêvdewletî de li ser prosesa siyasî ya Iraqê di demê dibêt tu rewşê çawa dibînî gelo? Helbet tekez Amerîka bandorekî ya gelekî zêde li ser Iraqê heye lê li beramber jî bandora Îranê ya mezin jî li ser Iraqê heye. Tirkiye jî yê niha destê werdanê dike. Ez di wê bawerî de me ku bandora herî mezin ya Amerîkayê ji ber ku Amerîka heger Bixwaze hikûmeta bê ya Iraqê hikûmetek nêzîkî Îranê be wê demê wê wê siza li ser Iraqê bêne ferzkirin beriya niha jî we dît bê siza li ser bankên Iraqê li ser kesayetiyên Iraqî li ser kompaniya Iraqî hatin sepandin ji aliyê Amerîka ve di wê baweriyê de me ku çarçoveya hemahengiyê niha Dixwaze kesayetiyeke erêkirî be ji aliyê Îranê, Tirkiyê, Emerîka ve ji bo vê yekê jî heta niha heta niha Sûdanî û Heyder El Ebadî her du kesayetiyên ku ku dikarin vê rolê bilîzin û hevsengiyê di navbera van hêzan de ragirin. Kewata doktor em ê behsê navxwe ya Îraqê bikin. Tu zanî Îraq welatekî fire pêkhate ye. Kurd hene, Sunne hene. Bi nimûne Partiya Demokrata Kurdistanê ku wekû alî aliyê herî zêde yê xwedî nifûs e li ser astê hemû Iraqê, di çarçovê hilbijarina pitirî milyoneka denganînan, Serok Barzanî tekîdê li ser hendê dike mercê me bo pêkînana hikûmetê cêbicêkirina destûr ye weke xwe ji ber ku destûr dikare hemû pirsgirêkan çareser bike. Kewata bo van aliyan gelo rolê wan di hikûmetê de hevsengiya hêzê, parastina wê yekê tu çawa dibînî? Belê Serok Barzanî li korbenda MEPS li Duhokê behsa wê kir û beriya niha jî di hevdîtineke televîzyonî de bi eşkere got ku mercên wan hene ji bo serokwezîrê bê yê Iraqê. Serokwezîr divê di nava mala Şîe de tê destnîşan kir, pêwîst e ji aliyê Kurdan û Sunne jî bê qebûlkirin. Ez di wê bawerî de me ku merc berdewamê hebe, Kurd û Sunne behsa mercê xwe dikin û dibêjin merc jî nehatine cîbicîkirin û ew aliyê Şîe jî pabendî wan rêkeftinan nekirin lê vê carê wê civîn li Hewlêrê hebin. Serokwezîr Mihemed Şîa Sûdanî bi Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî jî civiya. Malikî jî wê serdana Hewlêrê bike di demên nêzîk de wê civînên baş di navbera wan de hebe wê bizanin ka Kurd Serok Barzanî çi ji bilî wilo jî Serok Barzanî çi mercê wan hene li gel Yekîtiya Niştimanî jî Yekîtiya Niştimana Kurdistanê jî bicive wê ew pirsgirêkên di navbera Hewlêr û Bexdayê de bêne çareserkirin bi çi şêweyî be taybet bi petrol û mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê û madeya 140. Belê, Rêz Doktor Mecaşa El Temîmî, şarezayê siyasî li Bexda. Gelê spas Doktor.